Ji xwe ji vê pirtûkê her carî ez dibêjim 2014 ji xwe min çap kir li Batmanê. Ez jê ji mêvanê xwe dipirsim û mêvanê min şîrove dikin ka ez ê ji Amûdê dest pê bikim. Kurd dibêjin beqa deng li mara kirin kevjala xwe li ba kirin. Tu çilo wateya wê dibînî? Bi rastî li cem me ekter şî li gunda ê ku li gunda jiyana xwe derbas kirî bêtir ê mezûnbekî li ser wê hatî gotin. Te dî mesela ji xwe binek jê vekî kevjal nas nakin jî kevjal xwe heywanekî wilo bi qişrî yê bermayî ji xwe beq û meher bi Bermaîn yanî di avê jî dikarin bieyşin û li ber jî dikarin bieyşin. Ê ku cem mam li cem wan tune bin belkî yanî jêr bi erebî jêr dibin seretan, kevjal. Kevjal ew jî di avê de ekter şî dieyşi, 10 nigê wî henin û du çîkê wî nîwlo girs jî henin pê musaedê pêr dike xwarinê dixwe bi rastî yanî wek dikare bi şikl rast biçûçike bes wilo tirsa wî jî heye. Ew kare li ber bieyşi bes kêm ne wek merûbexe. Dibêji wextê gi beq di nav avê de heşa wilo qurrequrrê dike, ban me'ra dike, kevjal li wê dikê xwe li ba dike. Ê me li cem me li çi dihat? Wextê daweta meselen wextê dawet bû meselen bûk û zave bû, gurmîn bû, xelk û gundî te nizanîbû bê daweta kê ye. Hemû direqisîn. Te nizanîbû daweta vê malê ne a vê malê. Îca heşa cara ev zavê mezin ji ber digotin digot daweta di duayê agir ketiye hemadê. Û li ser li cem el eza jî yanî wek wek ji çi tê? Ji girtibûna malbata kurdî tê, hevgirtina wê. Ino eza jî konê eza yanî tu çûbin konê eza te nizanîbû eza kê yî. Hingî xort û qîz û jin ê malbatê ê gund bi tevayî di hundirê wî bin wî konî de bûn, di hundirê dawetê de bûn, te nizanîbû malbat a kê yî. Ev ji koltorê kurdî hatî, ji hevgirtina mala kurdîhatî ê me ez dibêjim. Baş e. Dirbêsiyê çi dibêje? Ma xuşka esman tiştek nehişt negotin. Bi rastî ev mesela a ag eva ag beqa ba deng li mara kir kevjala li xwe ba kir. Yani ez ê tiştê zêde bikim min nû yek jê Tiştên hene mesela ne karê mero ye. Yani mesela misalek te hebû te digot te digot filan kes gotî nizanim ew ê gelo ewanê ew ê xwarinê bixwin ew ê baxêr bixwin ya naxwin gotî ma kêş ser gotî tê tê baxêr bixwin. Vê me mexta mero kî ne kar xwe Xwe têxê ew eya wilo tê mesen de beqa deng kir mara kevjala xwe ba kir û hatin yani yani ne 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 karê wan yani be dîtin û û nizanim bi çi hewî veya hatî gotin yani û mar ez zanim beqa dixwin yani gor em evanê em li gundan e yana ya ma me dîtî û beq devê mara dê Teyb ew ê çi karê kevjal li wê derê be. Yani nizanim. Kevjal, kevjal wek wek Alman jêr dibên noye giş yan Ereb jêr dibên fudûlî yan Kurd dibêjin filan kes pîvazan. Yani wataya wê tê go go yek karê ne karî wî kek Elî karê ne karî wî yanî muxteserê wê karê ne karî wî bi xwe dixê yanî yanî ne medûyê ne yanî ne ne kesekî wî daxwaz nekî ew xwe xwe li ku tê wilo tê gotin. Ji xwe ev e ji xwe ev e wan çima xwe xwe li ba bikin ji ber ku wek te got karê ne karê wan e wek we her diya jî got ji xwe ez bi we re me di vî hawî de Kevjara xwe li ba kir wek ê go îşê wan ne ji çîrokê tişkî wan di nav tişta tune û xwe davêjin nav. Dît wek dibê kevçiyê nav girarê. Ne wilo dibêjin. Ev jî hey dibê bû kevçiyê wek kevçiyê nav girarê. Tilvêsiyê dîsa kurd dibêjin ber na ber nayê valakirin xeysetê jina nayê guhestin yan guhertin. Ber nayê valakirin xeysetê jina Nayê guhestin yan guhertin. Dest keko destpêkê de em ê ev temaşevanê xwe û guhdarê xwe naskirin bidin bi berê. Ber ew ew tejika ku li orta her du grava dihat raxistin. Çê dibû bi bi hiriyê û mûyê mûyê bizinê. Teban ew. Wek vê nesiyê wilo qalim bû. Taban îja eva wexta vê ber neha nayê valakirin nayê valakirin mana em ê ew berra hanê nefsa wê berrê dikirin dikirin ferd wek çewala yanî. Wek çewala. Ja goxta tu tu wî berrî givala dikijî tu mesela tu tu vanê wê ardê wê jê dadixijî vala nabî yanî. Ber ew ew ya mirov go li li hundir tevî me radix. Her wiha û ve jamê vegerin ser bû ser teb'ê teb'ê ew xeysetê jina. Her wiha xeysetê jina jî nayê gotin û dimîne ser perwerda malê. Go go qenj go perdewa perdewa perwerda malê go qenj bi ew ê di warê qenciyê û başiyê bimîne. Û perwerda malê ge xerab bi ew ê di warê xerabiyê û xerabiyê bimîne. Yanî tu karibî jê jê tê gotin kurmê şîrî heta pîrî. Baş e, ji xwe vayê. Him vala nabe ew ferd ferdê ferdê ew ferd vala nabe û him ew teb'ê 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 wê wê jinê jî yanî wenda nabe timîn ew teb'ê pê. Benda me ne. Me got ber nayê valakirin, xeysetê jina nayê guhestin. Nayê guhestin? Yan nayê guhertin. Belê. Bi rastî em ez gelkî ne bi vê pindê ve me, pê pê re me. Ji ber wilo piçek êç heft heqê jinê de heye. Eno eno bi alî mustehîl didire eno jin eger tebîetek tebiek tiştek lê hebe lê nayê guhertin. Ez wilo gelekî ne dibînim ji ber gidmîne ser perwerdê, ser seqafeta jinê, ser jêhatbûna wê, ser dan gihiştina wê. Ber wek serfa mamoste bi kar anî ê go giçêk dike hingî malimtî çê dike. Vekirinaye gelkî zehmet e. Bi bi madena û bi jêhatbûnekê û malimtiyekê çê dike vekirinaye gelkî zehmet e. Ew di mesel dibêje ino heger ge ew beraya vebe tebîetê jinê nayê guhertin. Bi rastî ez ne gelekî pêve min jin li ser perwerda malê dimîne, ser gihiştina wê dimîne, ser jêhatbûna wê dimîne. Wek destpêkê jî min got, ne çi pendê hatine gotin gerek dirust û rast bin, hinek ji wan negekî rast in, hinek jê selbiyatê wê hene, hinek îcabiyatê wê hene. Ez dibêm qey wext jê hinek jê wextê wan derbas bûyî, wextê berê neyê anayî, tiştin jê Piçekî eziyetê te'dehê bigihîne terefekî, bigihîne jinê, ew zilam, ew gênc, ew tişt em karibin dev jê berdin, em dûr xin, em gelkî bi kar neynin çêtirtir. Baş e. Çixa ew li ser tebîeta digot carna tebe wek ana mamoste Ehmed jî got. Got tebî şîrî heta pîrî ne gelekî wilo yanî ser jinê jî tê û ser zilam jî tê. Ez jî ez jî ez jî wilo dibêjim. Ser zilam jî tê ser bes bi îtîbar mesel ser jinê hatiye. Wilo piçekî îchaf di heqê jinê de heye û gerek ne wilo ba zilam jî yanî zilam jî gor gihiştina yî dimîne. Yek heyî tu nere di cahilbûna xwe de zarotiya xwe de gelek şaşî dikî piştî ku derdikevê dinyê dibîne nav hevala xwendinê ew tebîetê wînî berê giştik jê dire yanî tiştekî mustehîl tune yanî ser gihiştina insan û zanebûna insan û seqafeta insan û perwerda wî dimîne. Ê ne li ser xorta jî got carkê xortekî wilo wek pêkenokekê got xortî fedyok çû xwazgînî got hingî ji fedya serî li ber wî digot hema destê xwe ahwa dikir. Got qey bavê tu nizanî ji pêvî wilo got belê apo zanim ahwa jî. Yani belkî carna yek karibe tebîê xwe biguhere dirbêsiyê şebeka te çawa bû? Deng tê te bavê Lwîs? Ez dibêjim heger dengê min tê te ji telîf dev ji telîfonê ber di ji laptop û bera vîdya te tune bi tişpê binayê. Ana deng tê. Dengê min tê. Ana tê. Kawlo. Dengê min tê we. E e kawlo. Ez ê ji xwe me min pirs pê pêşîn ji te kir ez çûm Amûdê dîsa ji Amûdê zê dest pê bikim zê werim cem te. Amûdê Kurd dibêjin bizin ketiye ber gurandina xwe, qesab jî ketiye ber goştê bizina xwe. Ez laptop dibelişim û ez Mamoste Na na Amûdê tî yî. Ê me evaya li ser çi ser bercewendî. Her yek li gor haceta xwe, li gor berjewendiyê xwe mijûl dibin. Çûnû bizinê şerjêkin meselen. Bizin feqîrê ketî taya xwe wê wê bê şerjêkirin, wê bê kuştin jiyana yê namîne. Ê qesab ketî tayê de wê çilo vê bizinê bigurîne, wê goştê wê çilo par bike, wê bi hinkî ê nerm bihêle, wê hinkî hestûf bihêle, wê bifiroşike, wê wê bidikê, wê çilo pêr bê firotin ew ketî vê tayê de yanî. Ji evaya li ser çi hatî înû her yek li gor haceta xwe, li gor berjewendiyê xwe mijûl dibe bi wî tiştî. Jêr ne muhim e ino ev biznaya guneh e, bimire, meselen hîn meselen gîskî, hîn nebûyî bizin, hîn meselen zarokê wê meselen di karkê wê hene jêr ne muhim. Ê wî jêr muhim e goştê xwe çi terîqê bifiroşi, çilo bike, çi qezencê jê bike, çi fêdê jê bike. Evaya di koltûrê me de gelekî darêce ino her yek tedî meselen bi gotinek erebî jî hebû digo mesaîbe qewmin ende qewmin fewaîdu. Yanî her yek her yek Li gor berjewendiyê xwe. Musîbak tê serê yekî. Mesela misteşfa tije xelk dibin, tije alem dibin, ê metamê kêlekayê fêdê dikin. Ev aya bi xwe daketin û mijûlbûna xwe û feqîriya xwe û ta û û muşkila xwe daketin evê metamê li vê dekê kêf dike, dikan xelk tên û ziwar tên û mêvan tên fêdê dike. Ev aya hatî ser berjewendî ku çilo her yek bi berjewendiya xwe mijûl. Dîsa ez ê herim Amûdê. Bera jina qenc be, bera li nav bêlûk leşger be. Evaya bi rastî gelekî li cem e bihat dihat bikaranîn. Ez nû ser ew jî wek ana me got ser perwerdeyê min nû jina baş û jina ku xweşik perwerde bûbe dihêle sîqeta ehlê wê pê bê bê tirs derkeve ser asasekî ser perwerda rast û dirist wê terbiye kiribin tenşîe kiribin ev jina tirs li ser tune yanî li cem me dihat gotin wek salfa gitî dibêje ino jina baş dikare bişîn nav tabûrê eskera û heşa a xerab tu tê xwe qutîke devê bigirî ji wê xerabiyê bike evaya ser çi ser perwerdeyê ino ser perwerdeya ehl û xwediyê mero malbata mero heger mero keça xwe ew jina xwe evaya bi rastî bi rast ser jinê hatî Dîsa ez dibînim ji hefet heqê jinê de kurê te jî yanî kurê te jî heger ku te ne perwerdak rast û dirist wî rast kiribî wî wî terbiye kiribî wî ew jî her tiştê xerab bike yanî ma xerabî berê ême li cem me wek mujtemeyê kurdî wek mujtemeyê bisilmana em bi îtîbar em kurd bisilman in em e gelekî terkîz kirî li ser jinê û eyb eyb û kêmanî di jinê de yî. Ana piçekî dinya hatî guhertin bi rastî hişyar bûnin jêhatî bûnin eyba Zilam ne a kêmî a a jinê ye. Eger layê mero xerab be, ne kêmî xerabbûna ku qîza te jine keç xerab be yanî. Ê min ez wek şexs li ba xwe dibînim, sum'eta layê min ji a keça ji a keça min e, a keça min ji a layê min e. Eger layê min xerab be, ne kêmî a ku jina layê min xerab be. Ez dibînim ev ev jî ja ji ber ku wek min got mujtemeyê me mujtemeyekî îslamî kontrola adat û teqalîdê me wek bisilmana em gelkî nû şeref û namûsê gelkî bi jinê girê didin. Ev gelekî mesel ser terkîz bûne ser jinê ez dibînim dîsê ser perwerdê dimîne ser sîqetê dimîne ino insan zarê xwe jin bi siwa en kur bi ser terbiya rast û durist rake ino tirs li ser vî kurî ew ser vê keçê namîne beynema ê xerab bi pîreka jina xerab bi keça xerab bi lawê xerab bi xwedê tu di xurfê ku di heft derya jî lê bike tew bi taybet piştî ev enternêta naçêbûne karin dinyê xerab bikin. Lê koltorê me yê pendê me nin pêkhatiya û logotî ji ber li gor netîca zirûf û rûdayê ku li ceman hatine rûdan ev pendana bi cî anîne. Ne li alîkî jî tê kurd dibêjin ev jî pendek li ser mafê jinê hinkî ji mafê dixwe dibê heçê neçê para keçê. Para keçê. Tiştê ne baş para keçikê yê. Erê rast e. Îro pende tiştek ser jinê ne û çi hafit heqê jinê de ez ro qebûl nakim. Divê cara bê ser zilama. Demokratîne, demokratîne, tu çi dibêjî azadê. Erê. Di du ser jinê. Keko ew tedî ez nerse bûm divê bera jina qenj be û bera li nav Bêlûk esker yanî bêlûk ketîbe ye. E ketîbe e. Ketîbe. Got tabûr. Belê. E e. Wata wê tê ku jina qenc rûmeta xwe û rûmeta hevmêrê xwe û malbata xwe diparêze. Yanî nimûnak heye wilo hepkî ew ê em ê lê gudarî bikin. Divê divê dibêjin mirovek ew. Li nav miletê xwe, welatê xwe di wilo mijarek awarte dej dej alê xwe berda wek ê berê bûn evanê ê koçer koçer bûn ê xwediyê kona û şêniya bûn. Divê ew pîreka xwe çûn li li cem şêxekî ereba danîn û şêx got ez hatim ez ê cem te bimînim yanî wek şixulê wek alê xwe xeyîdî miye. Divê ewî şêxî konek dayê û guhert li cem bû. Timîn li civata şêx bû, şêxê ê ê ê şênî. Şênî yanî gelek kon yanî. Ji bo xatirê hûn hinekê yek nizanibin. Divê carekê şêx di ber konê mêvanê xwe ew penaberê xwe derbas bû, nerî çi pîrekek spehî, çeleng li wê derê. Nêta xwe xera kir yanî. Divê di vegeriya civat çêbû ew ê bixwaze nû vî vîyê mêvanê xwe dûr bixîne. Divê ji wan got wele wek dije cîk heye qonaxa sê çar rojayî sê rojayî çûn û hatin hûn ê herin binerin çêr xweş bi çêra a pez yanî xweş bi te dî berê Berê alem di beriya ji bo xatirê pezê xwe derdiket. Belê. Ji bo xatirê gem herin û vegerin. Ji dimnê êg ew ew komîta ge wan yanî wan hilbijartin. Belê. Ew penaberê xwe û du sê zilamê xwe jî pêr şand bi heys wê du sê roja herin û vegerin. Divê bû ew wî mêrkî ew û wana rahiştin xwe û meşiyan. Çûn di wek di oxira xwe de ew jî êvarî berê xwe da konê penaberê xwe. Elmuhim ka ka xirt xirt hatî jinik rabû. Jina peneber rabû. Kî wela ez filan kes im û bi rastî wilo tu ketî serê min û ez hatime wek cem te ye. Ê vê temam ne mişkile ye bes şertekî min heye. Got te bi cî anî ji xwe ehla û sehla. Ro dirêj in. Divê çî divê divê fî wexta gi wexta gi tişt ji bo xera nebe em xwê pê werdikin. Tevî berê goşt meselen muxelel ew tişt me dadigirtin me xwê di jorayê dadikir ji bo xatirê xera nebe. Got wexta tişt ji bo xera nebe em ê xwê pê werkin. Me teyî wexta gi xwê xera bibe em ê çi pê werkin. Di her gi te zanibe Ma ma nizanîbû got ez ê herim ez ê ji ter sibê yanî berpirsa ez ê Bersivekê bînim. Got rabû bû sibe çû civatê nav zilama rûnişt nav zilamê xwe şêx got ka me pirsek me heye nefsa a pirsa wê wê jinkê kir got şiwan kir. Bi rastî her yekî ji wan got got ji xwe re bi alîkî bersiv da. Bersiva giştika neket serê şêx. Zilamekî extiyar li wê de rûniştiyê wek divê raya xwe neda. Got piştî wana rabûn ser xwe meşiyan, got rabû hat li cem şêx rûnişt. Got şêx jê pirsî ka te te raya xwe neda. Got ez raya xwe nikarim li ber ber zilama û eşîra te de bidim yani. Got tiştekî xerab te kiriyê te fêm kir te lazim tu car de wî tiştê xwe biselihîn yanî û dê ava bikî. Çi yê ne çi got bine got divê jin em em tu şêxê me yî û fî hal ge Meselen problemek, mişkilak bi mer çêdibe bi cahilekî re, bi yekî ji eşîrê. Em derin cem kê? Em derin cem şêxê eşîrê. Fî hal îja şêxê eşîrê şaş bibe ka em ê herin ku de. Got îja vegere, vegere li ciyê gi te tu çûyî here bi pirêza xwe paqij kiye. Şêx fehm kir. Rabû ser xwe çû mala peneberê xwe, konê bin konê peneberê xwe. Êvarê çû cem silav kir, go go me min çi me şertê te nas kir û ez û tu bûn xweh û birê hevdû. Yanî yanî gotin çawa tê tê nû pîreka qenc û zane xwe diparêze û rûmeta xwe diparêze û û taban taban wek xwişka me Esmehan got namûs ne di pîrekê tenê de ye. Namûs di zilam de jî de ye. Wexta zilam xerabiyê dike ew jî bênamûsî ye. Ne mersela pîrekê tenê ye. Belê. Ev mersela me hepî me dûdirêj kir bes bê belkî Na xweş bû xweş bû çîroka te got jî gelekî xweş bû. Jixwe eveya jî ew jî di nav penda de ew jî heye. Ê baş e dîsa pendek din heye ama wek wê yê lê ez ê bipirsim. Ez ê ji dirbêsiyê vê ji ez herim dirbêsiyê. Dibê bera jina çê be li nav polka romê be. Polik ew jî wek bêlûkê Bila jina çê be li nav polka romê be. Berê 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 Kurdan li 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 odan jî digotin. Digotin berê digotin jina çê tu wê di nav tabûrek esker xi ew ê xwe biparêze. Yani Demek demek ev jî ev jî li ser rola jinê yê. Ev jî rast e qedrek ji jinê re yê, nirxek ji jinê re yê. Goge çîrok ne bav û bira û mêr jinê diparêze. Berî her tiştî jin xwe diparêze. Wê gavê ne tenê xwe diparêze, xwe û malbata xwe jî diparêze. Ne bine wata wê tê ew go go jina jina çê pişt pişt pişta mirov jê rast e û xurt e xurt û rast e yanî wexta tu wê te ev mesela gidêji tu wê bavê ji nav tabûrek esker wê xwe biparêze. Belê. Taban ne bes jina biçê zilamê çê jî wexta gi tê kevite ji va kulo gerek gerek xwe biparêze xwe û û malbata xwe biparêze yanî. Yanî wek me dest bi penda berî wê me got ji zilam jî dikevê. Rast. Rast. Îca jin jina jina ya qenc jina ya qenc dibistana zarya ye. Zariyê mero ye. Dibistana zariyê mero ye. Û û stûna mala mero ye. Û kaniya xêr û xweşiya bi bi wan bi wê malê ve ye. Yanî yanî ew jin dibe kaniya xêr û xweşiyê jî. Sibê wê ca li wî berxekî ji ter şerjê ji bo van gotinê te. Sibê ha. Ê walla bine bine ez nizanim ez xweş dikim nizanim çi dikim ez jêr dibêjim. Ez van gotina jêr dibêjim yanî ne ez ez ne ez ez ne enanî me. Ez dibêjim ez tiştê di hundirê xwe de ez dibêjim yanî. Lê lê rast e rast e wek dibêjin jin jiyan e wilo yî. Ez bawer dikim jin jiyan e rast e. Xwedê wilo wan çêkir. Jin me got kaniya xêr û xweşiyê ne ne bi yanî yanî mal mal pê ava dibin taben îja îja taban me îhtîramî wextagî xerab bî jî mal mal pê wêran dibin. Rast. Ne no wilo yanî riwê Ew jina di malê de riwê xweş, zimanê xweş, mal dibe bihuşt ji malbatê re û û ji merova mer mer mervan mervê mero re û şimêvanê mero re yanî wexta ew riyê xweş û jina û û wek dibêje zimanê xweş ma mal diqulipe dibe dibe bihuşt yanî dibe cennet yanî. Yani yani wexta te çi xwast tu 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 ji birê xwe hez dike ya tu ji mêvanekê xwe hez dike ya tu ji hevalekê xwe hez dike wexta tu were tu tu çi jêr çêke ew ew pîreka te wecihê wê nexweş bi yani ew ya giştik li ber çavên sên nema xuyayî. Fe îja mal mal jin jin wek got Jina çê hêjayî me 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 gelek ji wextê westin. Divê bera jina çê be li nav polka Romê be. Nefsa maniya adin e. Zim tiştekî zêde lê mirov zêde ne. Ez ê adin ji te re bêjim. Ev jî li ser jinê yî. Divê bera bûk gêj be ne ziman dirêj be. Fermîk. Ha Kamîran wa dorê hatim ha. Ah wilo Kamîran. Ha gotina te mêranî Kamîran. Di malbatê menî Kurdî de wilo gelekî dixwestin inu bûk be ew qîz be ew jina malê wilo birêk û pêk be. Heşa ne ziman dirêj be û wilo xwe bavê nav her tiştî û nav her mewdûê yanî. Yanî li ser xwe qebûl li ser bûka xwe qebûl dikirin û yek bê wela bûkayî gêjikî ye. Bes wilo xwe zehmet didîtin inu bê wela bûkayî ziman dirêj e. Nizane rêzê û îhtîramê li mêvana bigire, li ehlê xwe malê bigire, li xwediyê malê bigire, li xezûrê xwe bigire, li xesûa xwe bigire. Eva ji wilo hatî inu bera bûka malê gêj be. A gêj belekî belkî besen carek di do sisê tu wê li ber xe tu bêje û tu şerh ki jê re fêm bike. Yek ji derkeve belkî nebê gêj jî. Yek bêje mero belkî bê wela bûka wan çi feqîr e, deynekir e, bes xwe guhdarî dike. Ev bûka delal ji ku dekê anîne bes weka wilo heşa xwe bavê nav ştexaliyê û bêrêziyê bû ku li ber mêvana wê bê û çi bê bûkek bê edeb anîne ziman dirêj bû. Wek simir mir dipeyive. Dengê te dengê cem te. Malbata inu qîzê xwe perwerde bikin. Keçikê xwe û dîsa ez dibêjim çi mîsalê hatine ser jinê zilam û jin ez êm ez wek şexs dibêjim nû zaroka mero jî heger ziman dirêj bi bêrêziyê ji mêvanar bike ne baş e kurê mero jî û zilamê mero jî û zilamê îxtiyar jî û ê biçûk jî û ê mezin jî çi yekî ziman dirêj bi û bêrêz bi xelk îhtîrama wî qedrê wî nagirin rêzê jêr nagirin çi qesî ev dimîne wek min got dextekê malbata dikirin. Dengê te nehat min mamoste te got çi? De na na ez nepeyivîm em li te gudarî dikir carna dengê te derre bi carekê re fermok eger te dawî kiribê ji te dawî Ez dibêjim û ew bes daxtek bû ji bo malbat karibin keçikê xwe perwerde bikin ser îhtîramê ser edebê ser Belê, baş. Ez ê herim Dirbêsiyê. Bera bûk, divê bera bûk gêj be, ne ziman dirêj be. Keko, Ka ka Yusuf jî gotinek dibêje. Ez divê heger lal bi hîn çêtir e. Eve Yusuf keyfa xwe yî. Ka bavê wî tu dibê çi? Heya wateya wê tê go jina dil pak ne pir peyv çêtir e ji ya zimandirêj û gotina bi gotana bive û bîne yanî gotina bive û bîne li viyalî û wiyalî bavê ji him li civatê û him li himber Kesê nas û nenas. Yanî ev taban ev ya ne bes weke Esmehan got yanî ne bes ser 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 jinê tê gotin. Yanî hey hey mirovek jî zilam jî wilo karê bi van gotinê zêde û çewt û û û peyvê biv û bîne û viyalî wiyalî bavê jî ew heya giştikê wilo astengiya ji ji malbata xwe çêdike û ji civata dora xwe çêdike. û ew jin dike go go civat jê nefret bibe. Taban ne bes ew jin, ew jin û ew ew mêr jî yanî ew law jî, ew bira jî, ew mêr jî yanî nefret bibe yanî pirsgirêka û nerhetiyê li li navbera malê û merivan çêdike. Ev bi vê birûn û anîna gotinê û pirpeyvê yanî zimandirêjiyê. Yanî ji Ji sînorê edebê derdikeve. Taban edeya car de ez ê dubare bikim ji zilam re jî û ji pîrekê re jî. Wîca wexta ku mesela penda te dibêje mesela bûka gêj û çi me got û jina a dilpak û ne pir peyv ew ê çêtir bi a gilkî peyva dike û gotina dibû. Dibê bela zigê mirov birçî be û rûmeta mirov li cî be. Evaya li ser ê xwefiroşa hatiye, ê gulo heşa pîstiyê dikin, xerabiyê dikin, ji bo qezencekê bikin, ji bo ji bo mal muhim zikê wan têr bi hinek pere derxin, çi tiştê pîs û xerab hebe karin bikin. Rûmeta wan û kerameta wan namîne. Mesel çi dibêje nu bera zikê te birçî be bes lê bera kerameta te û rûmeta te mehfûz be. Xwe nefiroş, pîstiyê nek, diziyê nek, xerabiyê nek lê bera ne meniya wê li mala xwe rûnê bera te birçî be bes heger tu karibî bi cehdê xwe û kar û emelê xwe bi şeref bi şerefî bi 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 rast û ruhnî bi helalî tu karibi rizqê xwe bîne bera qe lê xwe nefiroş, xerabiyê nek, diziyê nek, pîstiyê nek bera ew ji wan çi dibêjin Wek dê ew kesê efîf, efîf nefs. Bila tu efîf nefs bî yanî eger tu feqîr bî jî bila tu di mala xwe feqîr bi, tu efîf nefs bî bera tu xerabiya û pîstiya te'dê te'dê li ehlê xwe û zarê xwe û xwediyê xwe û civaka xwe ji bo zikê xwe tu te'dê li kesî neke lê divê tu efîf nefs bî, birçî bî lê tu xerabiyê û pîstiyê û diziyê û xwefiroşiyê neke. Keko ebeya ebeya jêr tu gotin izzet nefs yanî bi erebî jêr dê izzet nefs yanî mirov nefsa mirov ser mirov buha bî yanî. Wateya wê tê ku yek karibe zehmetiyê zehmetiya birçîbûnê derbas ke û û zordestiya zordestiyê hilîne li hember ku ku rûmeta xwe biparêze. Yanî yanî bera mirov birçî bi û û bimire bi bi şeref û rûmet çêtir ji jiyanek bê rûmet û bê şeref. Ev wilo ev pend dibêje. Gelek mirov ji helwesta xwe daneketin li ser darê dalqandinê. Vana dîrok li ser wan nivîsand wek wek nimûne Ema mêş destpêkê Şêx Seîdê Pîran, Seyid Rida, Qadî Mihemed, Berzaniyê Nemir, Arîn Kûbanê, Mişal Temo yanî heta qala eza xwe kirin û ino ez ew ê min bikujin bes digo ew ê wilo wilo çêbû. Yanî ji a xwe daneketin. Her wiha hene hene berovajiyê wan jî berovajiyê wanan jî êgima wan anî ziman got tenazil kirin ji helwesta helwest û armancê xwe ev jî dîrokê ser wan binivîsînin. Dibêjin yanî yanî xerabî tê gotin û çêbûn jî tê gotin. Yanî dîrok her tiştî ew ê rokiş roja ew ê derxê yanî. Ew yek êg êg tenazul kiriye û ê tenazul nekiriye mesela ji helwesta xwe di cihê teng de. Dibêjin gerek mirov ji helwesta xwe danekeve û û yê ku ji helwesta xwe dakeve û serê xwe daxe belkî yanî belkî jiyana di jiyana wî de di jiyana wî de carek din helwestek din dubare nebe Got ew serê xwe car dirakî. Yanî yanî ez ketim mewqifekî û xerab û ez ji mewqifê xwe daketim. Ez bi erebî vê ji bo xatirê ne şelwesta xwe ez daketim û şermancê xwe ez daketim. Ez ê bêjim yela de belkî carek din were ez ê ez ê xwe derxim na. Belkî di jiyana mero de dubare nebe ev mewqif û carek din mero nikare bi serê xwe rake. Gelek spas. Baş e. Dîsa ez ê ji cem te dest pê bikim. Kamîran got watim fewade piştî vê pendê ez ê wê çîrokê bêjim. Dîsa Tirbêsiyê Kurd dibêjin bera kes nebêje min dinya çembel kiriye bavê teva miriye. Erê keko wataya wê tê ku ku dawiya her tiştî tê. Yanî her tişt dawiya wê heye. Her kes çiqas ku temenî wî dirêj be dawiya wî bimire û û çawa dest vala hatiye dinyê ew ê dest vala jî here bin erdê bi du mitro caw. Yanî tebî em kurdê me bi kurmancî dibêjin tê dest vala here û du mitro caw. Hinek hene jî du mitro caw jî carna dest mero nake. Lê gerek mirov pirêza xwe paqiş bihêlit. Yani wexta ku mirov dû xwe pirêza xwe. Paqij bihêle li dû xwe bihêle û gerek millet bi bi qencî qala merov bike. Teko ne her ne her kesê mezin û dewlemend qenc in û ne her kesê dewlemend xerab in jî û ne her kesê hejar û feqîr qenc in û ne her kesê hejar û feqîr xerab in jî. Yanî hene şi mezina jî xerab hene û şi ê feqîr jî xerab hene yanî û û wek bêje leheng di nav mezina jî heye û di nav nav feqîra jî heye. Xwedê di Qur'ana pîroz digotiye Inna xeleqnakum şu'uben ve qebail li te'arufu ve Inna ekremakum indallahi etqakum. Yani yani ne ne herkes ne herkes berabêjin û çêbûn miştik ji min re ye û xerabûn ji xeyrî min re. Yani gerek mirov ji dizanibe ku mirin li pêşiya her kesî ye. Ye û kes ji mirinê nafile. Îja wexta ge merov bi rûmet her tirbê ne wek wexta ge merov bi gergûr wek mersela cara din mişter got mere gergûr here ye. Mere beran here çêtir merov gergûr here. Gelek spas me dirêj kirin ser we. Şêxêm te dilê me êşand welleh divêk ana piştî Esmahan Xan xelas kir divêk ez a Kamîran bêjim hebkî em bikenin. Ka bêj. Herê te hingî qak te mesela a a mirinê û te ba te rast got û sed dilovanî lê be ê go zengîn here rast e û ê go xelk bi başiyê li serî biaxivin. Te rast got. Ka ez ê herim Amûdê bê dibê çi? Dîsa bêje kes nebêje me dinya çembel kiriye bavê teva miriye. Kurd wilo dibêjin. Belê. Wala ez jî wek mamoste Ehmed dibêjim ino ino dinya ji kesî re namîne û çi kesê mesela evê ser kursiya be, ser menasiba be, ku gistîlam kirinin, ê ku ketine cîhna de gerek zanibin ino ev ev cîhaya jêr namîne. Tiştê ku bikaribe pê xidmeta xelkê xwe bike, ehlê xwe bike, xwediyê xwe bike, welatê xwe bike, gerek texsêriyê texsîriyê neke ji ber ku mirin heye. Ême em dibêjin di heyata jiyana a berdewam de mirin heye. Di di evê din di ê menasiba di ew kursiya de no ev ciyaya ji te re namîne. Wê ev ciyaya sibê îro îro tî sibê yekî din e sibê yekî din e. Vê fetra ku destê te de ye Dikaribe têxe xidmeta xelk û kesê xwe û aval û dostê xwe de. Hinek jê karin vêya xerab jî bi kar bînin vê pendê. Ino ba demê mirin heyî mirin heyî ez tişkî dilê xwe nahîm. Ez ê her tiştê pîs bi xerab be zê bikim. Dikarin vî şiklî jî bi kar bînin. Bes ev penda ku serpêhatiya gotî ser ino cihê giti tê de ev Vê fetrê ketiye dikare xelk serfa mamoste got tu pirêza xwe paqij bike sibê tu bimire yek ji te bê rehma Xwedê lê bê çêtir e yek bêje hinek jê hinek jê dimirin wela hewlo li ser mekî wî sekirîne dibê çû xel jê xelas bûn oxirayî ne xêrê bi rehma Xwedê ne lê bê yanî gerek du du nehêlin yek wilo bêje yek hema qala wî bike mero wî nedîtibê jî E'malê wî û tiştê wî û karê wî î baş bên ber çavê mero hatibin nîsandin, xelkê bi deva neqil kiribe, dê mero bêje wele rehma Xwedê li vî însanî bi xidmet kir, jiyana xwe di tiştêkî karîbû texsîr nekir. Ev evana bi wek me got divê xelk ew jiyana ku tê de têxin xidmet û baştiya welatê xwe û xelkê xwe de. Ez ji xwe Yûsif.